Ev demê hewa baş bît qutabiyên pola nehê qutabiyên xweştivî. Dîsa em berdewamîn gel hewa da bo pêşkêşkirina çend waneyekên bîrkariya pola nehê. Qutabiyên hêja Xwedê hez ket di van vîdeoya de em dê bi şêweyekê ciyawaztir êne xizmeta hewên hêja. Ew jî her vîdeoyekê em dê hewl deyin ku yekî ji wan pisyarê taqîkirina evê niştîmanî bo hewên hêja hatê bo hewên hêja şirove keyin û belav keyin. Belê qutabiyên hêja em dê dest pê kin ji nimûna êkê yan jî ji pisyara êkê qutabiyên hêja. Ev pisyara taqîkirina niştîmanî xola duê 2024-2025 bo qutabiyên pola nehê hat bê. Qutabiyên hêja heke em seh kenê pisyarê pisyara êkê dibêjite me kîj birê bihayê wê dikevîte di navbera nehê û dehê de. Qutabiyên hêja ev e pisyareke li ser beşê êkê wana êkê. Heke em seh kenê qutabiyên hêja çar hilbijartinê dayne me. Ev çar hilbijartinê dayne me qutabiyan heke em seh kenê her çar regin. Wata ev nimûna daye me qutabiyan ev neh û deha ev e daye me. Heke em seh kenê di vêrê de dibêjite me kîj birê bihayê wê dikevîte navbeyna nehê û dehê de. Qutabiyên hêja me gotê heker jimare dana me gote me kîj ji van bira birên regdar kevna navbeyna van her du jimara de. Êkem tişt em dê çi kin qutabiyên hêja? Êkem tişt em dê vê nehê û dehê wergirin. Wata em vê bizanîn ka erê ev neheş kîrê hatiye û ev deheş kîrê hatiye. Qutabiyên hêja heke em seh keynê regê 81ê dibîte neh. Wata ev nehe ya ji regê 81ê hatê. Her wesa ev dehe jî qutabiyên hêja regê sedê ye ya ji dehê hatê. Vêrê de em dê seh keynê qutabiyan erê kîj kîj van çar hilbijartinê dayne me hema bi şêweyekê kurt û her wesa bi şêweyekê bi sanehî. Kîj kîj van çar hilbijartinê dayne me ev birên regê kîj kîj van rega dikevîte navbeyna 81ê û her wesa sedê de ew dibîte bersiva durist. Qutabiyan heke em seh kenê hilbijartina yekê hilbijartina ey 69e, 69 ji 81ê biçûktir e wata em vê jê nagirîn. Em dê çîne dîv de qutabiyan hilbijartina bî 78 e, ew jî her wesa ji 81ê biçûktir e em nawergirîn. Dê çînê qutabiyan hêja hilbijartina sî heke em seh kenê me regê 88ê hey. Erê qutabiyan ev 88 e dikevîte navbeyna 81ê û sedê de belê dikevîte navbeyna 81ê û sedê de. Wata ev regê 88 e dikevîte navbeyna nehê û her wesa dehê de. Ji ber hindê qutabiyên hêja di vêrê de em dê bêjinê bersiva sî bersiveka durist e bo evê pisyarê. Belê qutabiyan vêre em hatine dîmahîka evê pisyarê û evê vîdeoyê. Hêviya hewe mifaş evê pisyarê qutabiyên hêja wergirdwît.